Zarok TV 21 Adara 2015 da hatiye avakirin. Hatiye damezrandin. 2016 pazê tîrmeha 2016 de rewşa awarta hat îlan kirin û piştî wî jî di 26 îlonê de bi biryarekî qanûnî hate girtin. 12 kanal nav de hat girtin. Piştî wî mehek û nîvşûn de ji nû de ew mor hat şikandin û ji nû de kanal hat avakirin. Zarok TV du care tê avakirin. Yani li esasî binêrî rastiyê binêrî du care ew kanal tê damezrandin. Teknolojiya hemdemîn gelek firsentên nû daye pêşiya civakan. Ji vana yek jî anîmasyon e, dublaj e, vana daye pêşiya civakan. Lê tişteke şînber heye di rastiyê de naxwazin tehemilê mûyekê Kurd bikin. Yani naxwazin kurdayetî pêş bikeve. Yani tim bi tunebûyinê re dixwazin rû bi rû bibîne û Kurd tune bikin. Ya yekem ev e, yani ya duyem Zarok TV bi asîmîlasyonê, bi bişaftinê, yani li piş hêza dewletî bi bişaftinê ji xwe re cendereyek avakirine, di wê cendereyê de dixwazin Kurdî û kurdayetî bifetsînin, bitepsînin û li ser wê esasî tune bikin. Ya yekem ew e ku Zarok TV li hember polîtîkayên bişaftinê derketiye holê û hatiye damezrandin. Ya duyemîn jî bi teknolojiya hemdemîn, bi teknolojiya nû re dixwaze çîrokên Kurd, dixwaze romanên Kurd, helbestên Kurd bi awayekî şênber bi anîmasyonê nîşan bide û di mejiyê zarokan de mayînde bike. Çend qadirmeyên xebatê hene, yek jê anîmasyon e ji du beşan pêk tê, yek 2D ye, yek jî 3D ye, 2D û 3D. Ya duyem jî stûdyo ye, karê stûdyo ye, kar û xebatên stûdyoyê ne. Yê sêyem jî dublaj e, karê dublajê ye. Ya çarem jî karên teknîkî ne, yani weşanê, karên weşanê ne. Komîteyekî me yê weşanê heye û hemû hevalên me bi wan re civîn tê girtin. Mal bi mal, zarok bi zarok tê pirsîn. Yani naveroka weşanê wê çawa bibe zarok ji çi hez dikin, bêhtirbala zaroka çi dikişîne, yani biryarên zaroka çi ne, daxwazê zaroka çi ne. Ev jî tê wê wateyê ku komîteya weşanê yani ne tenê ji vir pêk tê, ji hemû zarokên Kurdan, ji hemû gelê Kurd ev komîteya weşanê pêk tê û ev biryar ji ne tenê ji vir, ji hemû zarokên Kurd derdikeve. Li ser malper û torên civakî ev kar tê meşandin. Yani YouTube heye, Dailymotion heye, Twitter heye, Instagram, Facebook. Yani kar û xebatê me ji bilî TVyê li ser van tor û malperên civakî tên meşandin. Niha weşana me li ser Nîlesat û Türksatê tê meşandin. Yani ji ber derfetan tespîta temaşevanan, çi xwast temaşevan me temaşe dikin. Ew derfet hên li gel me nîne. Lê bi giştî mirov lê binêre li ser YouTubeê teqrîben 170,000, li ser Instagramê 56,000, li ser Twitterê teqrîben 26-27,000 şopînerên me hene, temaşevanên me hene. Li gel wî ji ber ku weşan bi piranî li ser Türksat û Nîlesatê tê meşandin, bi piranî
em li daxwaz peyaman li wêne dinêrin ji Awropayê gelek wêne têne, ji Bakur gelek wêne têne, ji Başûr gelek wêne têne, ji Rojhilat jî dîsa wisa yanî ji pirî derê cîhanê wêne ji me re têne, ev jî vîdeo têne, ev jî de nîşandan ku yanî kanal tê temaşe kirin, zarok di çarçoveya ewa zarokan de, îlgî û eleqeya zarokan de bi vê avê em fehm dikin ku yanî em baş tên temaşe kirin. Niha di gelek mijaran de em dixwazin projeyan çêbikin, projeyan pêş bixin lê derfetên vir jî li holê ne yanî bi kêm derfetî ev kar dimeşe, anîmasyon, karên dublajê, karên stûdyoyê bi vê avê dimeşe lê bi gelemperî ji bo pêşerojê li ser dîrokê Kurd, li ser erdnîgariya Kurd, li ser çand û hunera Kurd, li ser folklora Kurd, li ser romanên Kurd, helbestên Kurd yanî bi gelemperî projeyên me yên pêşiya me wê di vê çarçoveyê de bimeşandin. Yani bi giştî şîrove û peyamên ku ji me re têne ji ber ku ev derweke nirxekê tê dîtin bi giştî şîrove û peyam erênî ne. Lê hinek şîrove hene em bibêjin di ziman de cana zarok, cana bi ji alî malbata serrastkirin têne. Mînak di stranekî de kara hatiye gotin, di ciyek din de, di anîmasyonek din de çargoşa hatiye gotin. Yani hinek ev mejiyê zarok tevlî hev dike pir ser wê esasê têgotin, peyam ser wê esasê têgotin. Yê duyem jî ew e cana em bibêjin meh hene, roj hene, tedî di Kurdî de navên mehan, navên mehekî dive ku di Kurdî de du cara bêgotin, sê wateyên xwe hebin, çar wateyên xwe hebin. Mînak meha cotmehê di ciyek de kevşêr derbas be, ciyek de cotmeh derbas be, ev jî hinek dîsa me jî tevlî hev dike dibêje kevşer çi ye? Yan jî cotmeh hatiye gotin, cotmehê kevşer çi ye tê gotin. Ya di jî hinek ji ber ku wek di destpêkê de jî manî ziman ji ber ku li gor îmkan û derfetên heyî ev derdimeşe anîmasyon karên xebatên yên stûdyoyê yên dublajê li ser wê esasê tê çêkirin hinek kêm derfetên me hene ji ber wî jî cana pirs têne. Dibêjin çima ev anîmasyon zêde dubare dikin, çima ev weşan zêde xwe dubare dike, stran xwe zêde dubare dikin, tiştên nû ji zarokê re pêwîst e. Zarok jî cana ji vî gazina dikin, dibêjin ji bo çi stran tim dubare dikin, yanî ji derek şûn de mehek şûn de, du meh şûn de, sê meh şûn de tiştên nû dixwazin. Dixwazin ji vê dubarebûnê derkeve lê peyama me ev e yanî bi rastî jî derfet û îmkanên vir diyar in, di wê çarçoveyê de tê meşandin. Yani di pêşerojê de ez bawerim ku em ê yanî gelek projeyên baş derxin, projeyên demdirêj derxin, beşên demdirêj derxin, li ser vê esasê wê weşana me jî dubare neke. Yani ev jî nîşan dide, yani ev peyam jî nîşan dide îlgî û eleqa û nêzîkatiya malbatan bi çi rengî ye, ji Zarok TV re bi çi rengî ye, yê zaroka bi çi rengî ye, yani çawa dimeşe, yani ev peyam vî nîşan dide ku eleqeyekî baş heye ji bo Zarok TV. Li ser zaroka jî bandora wî ev e. Yani mînak, yani dema zarok dest bi dibistanê dike, diçe dibistanê dest bi dibistanê dike, xebatekî kolektîv heye li dibistanê. Mamostê wê zarokê ji re dibêje dibe yani fêrbûyîna zimanê te heya berderî ye. Yani ji îro şûn de tê xwe bikî şekalê zimanê xwe biguherînî, tê xwe bixî qalibek din. Yani êdî tîne wê asê ku zarok êdî ji zimanê xwe, ji hebûna xwe, ji çanda xwe êdî nefret dike. Çunku
Çünkü yekê jê mezintir heye, çandekî jê mezintir heye, nasnameyekî jê mezintir heye, hunerek jê mezintir heye. Yani ji ber wî jî êdî zarok ji zimanê xwe, êdî ji çanda xwe, ji hebûna xwe tê te şermkirin. Em jî dixwazin vê tiştê bişkînin. Niha bandorekî baş heye yani zarok tîvî li ser ne tenê li ser zarokan li ser mezinan jî yani ji alî mezinan jî piranî tê temaşekirin. Şîroveyên wan jî hene. Yani li ser vê esasê yani weke poleke Kurdistanê yani poleke Kurdî ye ev derê. Ne tenê weke poleke Kurdî yani bi giştî jî em niha dixwazin ev ê jî bînin ziman yani nîqaşa zimanê netewek yani ziman netewbûyîna zimanek divê mirov derxe pêş. Yani li ser wê esasê em xebatê xwe dimeşînin bibe zimanê netewekê yani ne tenê zimanekî hilbijêr di dibistanan de wekî zimanekê neteweyî xebat bidin meşandin. Rol û mîsyona saziya jî hemû saziyan jî saziyên ku ziman, saziyên ku çand û hunerê bi rastî jî rol û mîsyona wan wisa ye yani weke fenerekê, weke çırakî divê pêşiya gel ruhnî bike. Rol û mîsyonê xwe ev e. Bi giştî jî rol û mîsyona ev der jî wisa ye yani ji civakê re jî pêşiya civakê re bibe çırakî, bibe ronahiyekî ku pêşiya wan ew tarîtiyê ve bike ne tenê ji alî ziman de ji alî çandê qirkirina çandê ve ji alî hunerê ve ji alî kevneşopiyan ve yani bi hemû tiştê yani pêşiya civakê ruhnî bike yani rol û mîsyona ev der jî ev e. Yani divê derbarê de jî ji alî zimanê Kurdî ve tiştên ku têne kirin û hatine kirin gelek rewnak û peroş in. Em jî dixwazin wek Zarok TV ji şopînerên we re bangavaziya me ew e ku me bişopînin, Zarok TV belav bikin yani li ser malperên xwe wekî din, li derdora xwe wekî din li ew welat weşana Zarok TV li ser malperên civakê, li ser malperên xwe belav bikin da ku şopînerên me jî da ku ev zimanê Kurdî jî, zimanê zikmakî, zimanê dayîkê yani em çixwas pêş bixin, em çixwas rol û mîsyona saziya derxin pêş ji bo me wê ew xwas baş bibe yani ji bo ne ji bo me tenê ji bo hemû gelê Kurd wê wisa bibe. Belavkirina zimanê dayîkê, belavkirina zimanê Kurdî wê ew xwas mezin bibe û wê encam jî bigire.